Bajêrê Amêdiyê dê helkeft û bîreweriyan taybet bîreweriyên ayînî taybetmendiya xwe heye. Her sal xelkê bajêrê Amêdiyê bi germ û gorî pêşwaziya cejna dikir. Belam îsal ji egerê giyan destdana hejmareka zor a xelkê Amêdiyê bi egerên coracor cejn bi wê germ û goriyê bi rê ve neçû. Kesatiyê bajêrê Amêdiyê Selam Mistefa date diyarkirin ku xelkê Amêdiyê hemî dibine kesûkarên hevdu û ji egerê hebûna gelek şîniyan li Amêdiyê lewra cejn bê wê şadiya caran nahête gêran. Cejn beynûke gelek xweş bûn bes ya ev sala pîçek olis yo teqrîben 16 mirov vê heyvê do heyva yanî se rojê do xelk mirin. Vêca bo po hemî mirovê tê kin û hemî xizm û cîronê tê kin. Yanî ev îde wekû coro yo hindo bi zewq nebû ji tî berê. Çimku xelk hemî ji kêp tozî bû û xelkê jî piçek şemşê ku dikir ber cîroniyê û mirovoniyê filan û bêvana. Heke welo cejnê te Omêdî hemî dixweş bû nava ew li cejne jî hinde mirov Remezanê de hinde mirov li Omêdî mirî. 16 mirov li qedorekî yanî hesab. Yo jinkek diyo mirî yanî hesêba şanzdeh bike. Herdîsan hewelatiyên diyên Amêdiyê ji dane diyar kirin ku ev cejne bi keyf û şadî nîne ji ber egerê wê yekê ku xelkê Amêdî hemî behîdar in. Cejnahî bisilmana pîroz dikem. Piştî wî jî ev sala nizbe me Amêdiya nî sala ku nexweş bû seyê Remezanê heta dîmê kirin şûla Xwedê ye jî belê po gelek mirovên me nav me de çûn emrê Xwedê kirin. Wela destpêka cejna hewa û hemî bisilmanê cîhanê pîroz dikem. Wela li bojêrê me û bojêrê Omêdiyê bi xwe bi xwe ev sal e gele neferê lê mirîn, xem û me digel hemiya ye, bo me şûla Xwedê Teala ye. Li berahiyê ez cejna Remezanê li tevaya hemî Kurdekî li her çar parçeyên Kurdistanê pîroz dikim. Bi taybetî li heval û hogir û dostên xwe. Malbata xwe. Cejna Remezanê li Amêdiyê ev sal e wekî hemî sala nîne. Pitiriya malbatên Amêdiyê behî tê de hene. Niha cejn li Amêdiyê bi tenê cejna zaroka ye ku tenê zarok bi keyf û şadî ne ji egerê hatina cejna Remezanê. Îsam Abdurrahman, Badînan, Amêdiyê.